Malbateke ji Kobanê temaşevanên hêja ku ji heft kesan pêk tê, dema ku ji Kobanê diçin Libnanê, ji aliyeke aliyê grûpeke çekdar ve ew malbat tê revandin, hemû tên revandin. Ji bo azadkirina wan binêrin çekdar 37 hezar yan jî 35 hezar dolarên Amerîkî dixwazin. Navê xwediyê wê malbatê Abdullah Hebeş e, hevjîna wî li gel pênc zarokên xwe niha di destê çekdaran de ne. Çekdar dibêjin heta hûn peran nedin em we azad nakin. Ew ji gundê Ewênê yê Kobanê ne. Abdullah û malbata xwe bi riya qaçaxciyekî dixwestin biçin Libnanê. Qaçaxcî çi dike? Wan teslîmî grûpeke çekdar dike. Çekdar jî ji malbata wî re telefon dikin û dibêjin ji bo azadkirina wan divê hûn 35 hezar dolar weke fidye bidin. Hinek ji malbata wî dibêjin çekdaran vîdeo wêneyên îşkencekirina wan jî ji malbatê re şandine. Heta niha ev kesên ku li ser ekranê dibînin pênc zarok tevî her du hevjînan di destê çekdaran de li Libnanê girtîne. Muhammed Hebeş Eto birayê Abdullah e ku li Libnanê hatiye girtin ji Libnanê ji bajarê Tarablus li gel min e. Muhammed bi xêr hatî. Rewşa herî dawiyê ya birayê te çi ye? Birayê te û zarokên wî û xanima wî. Li ku derê ne mesela? Ser sera û ser çava dilbixwîn. Yanî gurî ez yanî tewequatê min dibêje yanî ewna li Libnanê ne. Yanî wexta ku sibê saet 6 ji Kobanê derket, ji garajê derket hetanî Heleb hat em hev re ser WhatsAppê tewasil bûn. Gihîştine Heleb bi Miherib re digot ez tê me. Miherib ew kaşe ba xwe dikir yanî digot were Himis. Gihîşte Himis saet teqrîben çarî esir bû. Kengî çi rojê bû? Mihemed çi rojê bû? 12 mehê di diya bû. 12 mehê di diyan ji Kobanê derketin. 12 mehê di diyan ji Kobanê derketin. Ji Kobanê derketin saet şeşî sibê. Ê Kobanê hemû hatiye çawa ji Kobanê derketin? Yanî dikaribûn derkevin? Wellahî ez zanim yanî ewa tişkî teng bû tema Kobanê Hîsarê de ye tişkî teng bû digot ez kê derkevime yanî ez Kobanê de mirim ez va zarîna nikarim îş bikim eşet tine yanî tiştek tine yanî ez kê derkevime ez kê herme derkevime yanî derkevime Ewropa ne ez kê derkevime bes cinê van derkevim rabû miherebekî reqemî miherebekî stav got temam ez e te derxime Robû saet 6 ez goracê bûm yanî me ji milet pirs kir me got em karin ji Kobanê derkevin got derdikevin got wellahî miletê me darin got dibên ji Kobanê derkevin û ne venegerine Kobanê derkevin ji Kobanê. Robû saet şeşî sibê ji Kobanê derket hate Heleb. Hate Heleb me re ser WhatsAppê digot ez darime kê yek min derxê yanî qaçax kê derxê Libnanê teqrîben ji Himis saet çarî esir re gihîşte Himis. Bi tenê çû qaçaxjî ne pê re bû yanî. Na qaçaxcî hetanî Himis be'dî Himis êdî ne qaçaxcî ew ew kir ew kir. Qaçaxcî hûn nas dikin tu bi xwe qaçaxcî nas dikî kî ye? Nas nakim. Reqemê min wê re jî got min got reqem ne dizmişe min got me re. Yanî min got yanî tu nas nakî em nas nakin dernekev. Got na dikê ma min çi bikê got min bibe Libnanê yanî heta ku derewa li min bike ez ê vegerime. Mihemed tu dikarî kamîra xwe rast bikî? Kamîrê te panî çêbû. Tu dikarî zehmet nebe rast bike. Baş e. Li gora ku xebera te jê heye ji Sûriyê derbasî Libnanê kirin. Yanî qaçaxcî ew ji Sûriyê derbasî Libnanê kir. Saet 4 esir li Himis peya bû hêvî qaçaxcî bû yanî teqrîben saet heştê êvarê qaçaxcî hat ew bir. Leenno sirf ewa li ba dixist digot ez tême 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 me re digot min got çi re tu dernakevî got wellahî got min re dibê ez rêva tême ez kê we derxime û çar saeta jî got min gotî zarî qeram e virda wê de yanî qeram çêbê ye tu dikê werî got hetanî hîşt ku bû êvar yanî teqrîben heşt a got hat şifîre taksiyê dikê min bibe Libnanê ba'dî saet heşt jî Tîsal ser wî xwe bû. Baş e, hûn çawa zanin? Ha, pişt vê vê ez bipirsim. Piştî ku xebera we ji wî nema, kesekî telefonî we kir? Got li cem me ye mesela. Sîzdî mehe saet yanzdeyî nîvro, yanzdeh berî berî nîvro saet yanzdeh ji min re lê xist got birayê te li ba min e û zarê birayê te kî li ba min in. Min ewana girtine û ez para dixwazim. Negot kî ye? Hedefê min Got kî me ez? Na negot. Na şor nekir, şor nekir. Bes yanî yazî yazmiş dike. Ino birayê te li ba min in sebî ku tu zanibî Min got ez ke çito zanibime ino birê min li ba te ne, rabû da hîşt ku birayê min min re ji sewtiyê şorê bike. Aha, çi got birayê te? Birayê min got, got, got Ebû Kawa ji min re pera bişîne ez kê derkevime. Min got ez ke çawa wî pera ji te re bişînime tu kê derkevî? Min got lim tiştek hê, got na erebî min re şor kir. Min got tu çira kurmancî şorê nakî ye? Go go winî ji min re jî rind e û ji te re jî rind e. Aha. Baş e ew kesê ku lê xistibûn îşkence meselen tiştek lê kiribûn. Min dî şorê wî yanî nobînê ku şor jê neyê yanî îsanekî girtî ye yanî îsanekî bin dextê de. Min wergan nihêrî min zanibû ku hate girtin. Min rabû min got hûn çi dixwazin? Got 35,000 dolar ji me re bişîne, got em ê bi rê te berdine. Min zanibû yanî îdîna hate girtin. Aha. Mihemed, ew kesê ku bi erebî bi te re deng kirî, aksenta wî, lehca wî Sûrî bû bê Libnanî bû? Dilbixwîn wana şor nekir. Hîşt birayê min min re erebî şorê bike. Aha. Baş e, birayê te tenê got ewana 35,000 dolar dixwazin ji bo ku wan berdin. Eywa. Min re got Negotin li ku derê girtiye. Negotin em kî ne. Go em li bîr tê ne. Go em gihîştine bîr tê ye. Birayê min bes erebî min re şûr dike. Birayê min erebî min re şûrê nake. Min got tu birayê min tu erebî çere min re şûrê dikiye? Yanî kurmancî bêje. Go winî ji min re jî rind e ji te re jî rind e. Aha. Tu vîdeoyên wî, tu sûretên wî ji we re nehatin şandin? Dikirine ser halê. Kê? Sûretî Kê kire ser halê? Wana telefonê wî bi telefonê wî dikirine ser halê wî. Aha, yanî bi telefona wî ji te re dinivîsandin wan kesan. Erê, ser telefona wî min dianî. Aha, baş e. Tu li niha li Terablusî, li Beyrût, li Libnanê te te neçû te neçû gilî nekir, te qet tiştek nekir ji bo birayê xwe. Min çû gilî kir, min çû gilî kir, ez çûme Birc Hemûd me gilî kir li eno ez li Birc Hemûd rûniştîme. Pê re jî min re gotî herê Terablus jî, gotî herê Terablus. Em çûne Terablus jî me dawê rakir, me got muhamî lazim e ji te re yazmiş kê, me got zirar nake. Muhamî ji me re yazmiş kir, teban perê xwe yazmiş kirin, me got bira dawê me nûvanayê xetifkirîne tiştek jê derkeve. 100% hûn dizanin ku ew li Libnanê ne, ne Mihemed? 100% hûn dizanin li Libnanê ne. Libnanê ne, ne ewna Libnanê ne. Ewna ji Sûriyê derxistine Libnanê. Bes nizanim li kîjan derê nizanim. Min re dibêje min got ez kê pera bi çi şekilî vagînime? Dibê tê pera tê pera kîsekî reş kî ye werê dewrê ye. Tê dînê dewrê ye. Dewlê ku derê? Taban dewlê li bîr tê bîr tê ye. Aha yanî dixwazin hûn peran têxin kîsekî reş deynin dewlê. Tamam. Dewre ne xwe dewra ye yanî mentiqa yanî mentiqake tabi'e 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 bîr tê. Dibê wextê em te raqa bikine em te re bîjin kîsî xwe li vir dîne piştê xwe bi kîs de û here. Aha, ê baş e te negot min pere anî çi deman hê çi garantî hê ku hûn ê birayê min û aîla wî teslîmê wî bikin? Min jî wî re got min got a te pere birin ew berneda yanî yanî min çi kir? Dibê na ma ez kê wana çi bikim? Ez hedefê min pere ne û tu jî hedefê wan. Min got ti yanî sîqeta we tune ye ku ino bên ino ez pereyê xwe bibim wana berdin ti sîqet tune. Ti hîro va perena bibî tê bê na vana têre min nekir. Ji min re pere nedîn bişîne. Mihemed zanî ji min re çi meraq e? Qaçaxcî meraq dikim qaçaxcî. Hûn pê qaçaxcî neketin. Kî bû? Berî ku meselen birayê te biçe negot qaçaxcî kî ye, çi ye, ji ku derê ye, telefonên wî, tiştên wî. Qaçaxcî qaçaxcî be'dî sê riya telefonê xwe hate xar ji textiye bes duhînî êvarî min re deng kir. Ê baş e qaçaxcî çi dibêje? Niha mesele hemû li cem qaçaxcî ye. Qaçaxcî got birayê te li ba me ye. Em pera dixwazin. Aha. Nego em yanî çekdar in, ev îsabe ne, ev çeta ne, çi ne vana? Li xwe nane, nabêje, nabêje ku em çi ne. Dibê, dibê em qaçaxcî ne, em pera dixwazine, ino perê xwe bidin, ê wina eyle vê eylê te bibînine. Robû ew şofêrî hanê ku ji Himis derxistî, me ji wî re lêxist. Erê. Dîsa telefona te xwar bû. Baş e, şofêr çi dibêje? Şofêr çi got? Dilbixwin tîsalê telefonê ku ji min re tên pir in. Ha ji ber wê tamam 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 rast e rast e. Baş e niha Mihemed bi kurtî şofêr çi got şofêr? Şofêr min got teva birayê min ji ji ba Himsê winî Libnanê. Got ez ne şofêr im û got va reqemê min te ji kur winî ye û ez însanekî li Sûriyeyê nas nakim. Yanî înkar kir yanî yanî xwe ji wî halî nekir. Bes ez zanim ne şor ne rast e yanî. Hûn şofêr nizanin kî ye ne? Na şofêr nizanin şofêr Baş e. nane nêvî xwe Ebû Mihemed nêvî xwe Ebû Nebîl e. Daxwaza te kamerayê te hevalê min dibêjin xwarek. Daxwaza te çi ye? Hûn çi dixwazin? Dilbixwin wellahî em yanî xwafî me ez hetanî xewê nabînim ez yanî hetanî sibê li ino li balê min ser wan meşxul in. Ez dibêjim xeyo ez werime ba wa ez ez xwe teslîme wekim bes va zorokona berdin. Xeyo çito dixwazin em werane binê hûn çito dixwazin va zoroka va dergûşekî were emrê xwe 20 rone. Yanî gune ye berdin em dixwazin ne vî miletî de halê însanî ye te va tezîbê te te sewtî wan ji min re dişînî wextê ku te ji min re şore dikî ewana şore dikin dîgrî ne teve zariya yanî te te me diezibînî ye yanî te me yanî te dextê li me dikî ye te dixwazî ku em va perana bidin mechûl e yanî ez zanim ku tu kê berdî ez ê bedime Yexî min got tu çi tu dixwazî? Min got ez nîvekî ji te re bişînim, zarê çûçik berde bira birayê min li ba te be. Hetanî ku em zanim tu me re dorxê em ê dîn jî te re bişîne. Nîvî bijîne pêr nîvî dîn bijîne. Hêvî dikim hûn bigihên hûn bigihên birayê xwe û bi selametî vegerine cem we yan jî biçin cihê xwe. Zor zor spas. Em jî dengê we digihînin aliyên pêwendîdar û em vê xeberê jî bi zimanê gelek cuda em ê belav bikin. Muhammed Hebeş Eto birayê Abdullah Hebeş Eto ku Ji aliyê hinek kesan ve li Libnanê girtî ne, ji bo berdana wan 35 hezar dolar dixwazin ji Tarablus bi birabî. Gelek spas.